Her sal li Piristgeha Pîroz a Lalişê de komeke rêwrismên olî têne gêran. Ji wan jî rêwrismên perî siwarkirinê ku her sal li Cemaya Şêxadî de ke heft roja berdewam dibêt, rojeke ji wan bo vê rêwrismê destnîşan kiriye ku komeke oldar û xelkê dî jî wekû xêr erkê perî siwarkirinê bi xwe vedigirin. Em ê di Êzîdxanê de behsa felsefe û dîrok û mana Perî siwarkirinê di nav êzidiyan de bikin. Îro keke rojeke pîroz û ew li nikme wifqê teqalîdê dînê me perî siwarkirin têt ew xwe heft perî ne pênc reng tê de heyne û ji wan pênc renga ji xwe heye periyek spî ya stiya ês e û êk jê xerqe ye ya şêx û bekir e. Ji van periya ew xwe mêr teqrîben şeş periya siwar dikin û periyek dimîne di destê jina de afreta ew periya stiya ês. Teqrîben em dikarîn bêjîn ji vê ciyê ku ev periye daîmen ya ferz e ku ser mala mîr e vê vê periyê siwar kin. Yanî li dîtina xwe ez dibînim ku hewa hatiye bîra min wifqê kulturê me bi xwe. Ev periya stiyayê bes par hat ji însaneke xerîb ez bêjim ji destê van kafira wan veresiyabû ku qedrê wê girtin ew mecale bo berdan ew perî ser wê sekinî. Heke çendî heye her ew pariyet mînitin ser ser navê kulfetê mala mîre ku jin pê vî pariyê radibin. Wekî her heft rojê cemeyê heft parî ne. Pênc parî êt ewê ne êt yanî lazim reng û reng bin yanî êt xasê xasê dî ne. Û ev dû jê dû ji wan parî ye êk ya xerqe ye. Heçî bivêt xêrek dilî de hebit bi xwe bêt xêrekê daxwaz û miraz in, terî têt bi xwe siwar dikin. Û ya talî ya istiya êsa ya me ya mala mîr e ya siûd û îqbalêt me ye. Em mala mîr e lazim wê periyê siwar kin heke xob çî bûye çî bi malê dinyayê bi çî bit lazim bo me bit. Siûd û îqbalêt me ye di wê rojê de ne di wê roja periya de ne. Û em Siwar dikin û em bi xwe daxwaz û mirazê dixwe siûd û îqbalê dixwe jê dixwazîm hemdile ji Xwedê heta îro roj siûd û îqbalê di me wekî dilê me ne. Parê siwarkirin lik Êzidiyatiyê tiştekî gelekî pîroz e û îro heft parî me siwar kirîn. Pariya êkê me siwar kir, pariya berê Şibaykê bû, ev pariya ya tabiî Siltan Şîxadî ye. Pariya duyê me siwar kir tabiî Melî Şêxsin bû. Pariya sê tabiî Şêşinz bû. Ya çarê tabiî Siltan Êzî bû. Ya pêncê tabiî Melik Fexredîn bû. Ya şeşê tabiî Şêxo Bekir bû. Ya heftê tabiî Stiya Êz bû. Ew Parî tiştekî pîroz in. Gelek carî wextê biharê kesk û sor çêdibin. Heft reng tê de çêdibin. Ew reng her rengek kêmbilyaketekî ye. Ser wê esasî em wan pariya siwar dikin ku ev bo qudsiyeta wan milyakete bo ew rê û rismê Êzidiyatiyê pê girt. Û ew jî rê û rismeke roja cema yanî li îda cemayê tête gêran. Roja çarê ji roja cemeyê ku ji her heft roja, roja çarê heft perî ne. Heft perî têne ciwankirin. Ew periye jî her yek jî ya milyaketekî ye, yanî ku heft milyaketê di xwedê wê diheyn. Bi heft renga tête têne gêran ciwankirin. Ew jî bo yanî sirûştê dinyayê, ramana sirûştê dinyayê didetin. Perya Êzî ye, ya Sicadîn e, ya Nasirdîn e, ya Şêşims e, ya Şêxûbekir e, ya Stiya Ês e, ya Kaniya Spî ye. Her heft jî têne ewkirin ew jî ê kişwan jî rengê spî ye. Ya STIS tê te gotin pê ew jî jin ciwan dikin. Jin ew jî yanî bo îhtirama ewa jinê nav diyanetê Êzîdiya da ku tê te dana. Cema heft roj in îda cemayê. Roja çarê ji cemayê siwarkirina perya ye. Ew şik me heft periyê diheyn. Şeş perî ji wan zelam periyê siwarê dikin. Periyek ji wan jin siwarê diketin. Periya istiya ês em dibêjînê. Periyeke teb'en lewnê wê şik îspî ye ji rengê îmanê ye. Lî jin geleke muqeddes e û ya girîng e yanî ku dewrê jinê hebitin tê de. Û ewan pariya dibene ber derê kaniya spî morê dikin û her car yanî êko êko wê pariyê etîne sindirûka şîxadî. Şeş ji wan zelam me got siwarkirin pariyê û pariya heftê ya jinê ye ya istiya ês e û her kesekî bivêtin ku dê çi te dibin wê pariyê de yanî ku dihurrin ê bivêtin. Ewan bivêtin û lewnê tpariya keska û sora û zere û spiye û pirteqaliye her heft rengên ji rengê sirûştî ne ku wekî ku biharê vedigerêtin em wan pariya jî Ser hilêlê xwe pê siwarê dikeyn, hilêlê quba li merasîmê wê heta li gunda ne ku bes li Lalişê bi tenê heta li gunda şik em wan pariyê reng û reng siwarê dikeyn. Îro anîn li dibêjme te li cihê muqedes de mor kirin û anîn îro roja pêncê bû perî siwar kirin. Cimaya me heft roj in îro roja pêncê bû di roj mayîne. Berî siwarkirinê ez bêjme te alem tê ji xwe re xêra dika, qenciyê dika, ciwamêriyê dika, marîfetê dika, xilmetê dika rojê berî ez bêjme te. Û heta talî jî ev milet ji xêr û şer nakeve heta dinyayê êzdî dîme bi xêr in, xêrat in, marîfet in, têne gelî ez bêjme te yekî belengaz ba malê wî hebe harîkariya wî dikin, ez bêjme te xilmetê dikin. Tişta hemû ka meselen li gêlî de xêra şîxa dîtin. Ev perîneş ke bi rengê xwe ke kesk û sor û zer û spî ew bi xweş wifqê dîtina dîtina me ya ku em pê diperisîn hatîne ku ji ciyê tebîetê rastî ke ji çawa îman me heye îmana me bi rojê û avê û agirî ku ev dinyaya hatiye perwandin ser van renga wan Ew renga pîroz hatine danan stînîn ji bo em li ser van ser van periya periya spî ya paqijiyê ku ya stiya ês ke hermeteke em diqarîn bêjîn wek şiklê kavaniyekê ew rengê spî hatiye ewa û libsê libsê muqedesê ku êzdî ku îmam pê heyî gelek libsê xerqeya ew ya Şêx û Bekra. Ev periya bi xwe navê ku kesanekî xerîb bêt xwe nav ketin teqrîben tête daxwazkirin ji mirîdê Şêx Ûbekir bit, şêxê Şêx Ûbekir a bit. Heta destê wan ve bêtin kesanekî halê wî xweş bit ku vî tiştî ber ber perê sitin û ew teqrîben ew xwe didene berê ku vê periyê siwar bikin. Salekê me ew siwar nekir. Ma yanî wekî gotî me fehm kir çîsa yanî çawanekê ev. Me siwar nekir, Siûdox balê me bi çekê ew bûn. Îsal elhemdullah ji Xwedê mala Xwedê ava û şîxadî me perî siwar kir û ez çom û mirovêt min hatên û ez. Em hemû çûn em gelek di keyf xweşîn ez û mirovê xwe û piçûkê xwe mala xwe bi rastî îro rojeke geleke xweş bû bo me Êzidiya û mirovê me xasa mala Mîra me bi xwe siwar kir. Me siwar kir û me siûd û ixbalê xwe jê xwastin. Me rastî me ew dê dê ên dê dê êk êt dê êkî feqîrek dê êt dê sekine dê bêjitin eve periya istiya ês e an ya xerqe yan ya ew e. Diben hemû dê ên dê ben ev terî rical dînêt me yanî êt ew dê ên dê bene ber kaniya spî dê mor ken. Lazim bi ava kaniya spî bête mor kirin û piştî hingî dizivirînin dizivirînin bi hilhilandin bi pîrozî bi hilhilandin em Danîne ser serê xwe û em tînîn heta em danîne ser cî. Ew ciyê ê muqedes, ciyê me yê siûd û balê me yê di mala mîran e. A parî ew wek noke jî min gotiye te wek nû zenga wan milyaketan tîne bîriya xwe û ew parî dibêjin pariya berê şibaykê ma birî ma siwar kirî ma dane ser diwana berê şibaykê cê tawis lê siwar kirî. Pariya melî şêxsin ma biriye ser sinduruka melî şêxsin. Pariya şêşin ma biriye ser stûna melî şêxsin. Çenku di hundirû de heft ding wê tên ew her dingekê milyaketekî mesl diket. Yanî şêşim sik êk ji wan milyaketa ye. Ew pariya ma dane ser. Her hosa pariya Siltanê zî ma biriye ser sindiroka Siltanê zî. Pariya Şêx Bekir ma biriye ser sindiroka Şêx Bekir. Pariya Melik Fexredîn ma biriye ser dinga çarê dîsa ji ew temsîla milyaketî diket. Pariya heftê ya Stiya Êz bû ma înaya Aqda Stiya Êz sernîşana Stiya Êz me danay. Ser vê esasê miletê me zaf têt wan rism û rê û risma bi rê ve dibe da wan milyaketa ji bîr nekin. Her kesekî dil li xêrê hebitin ku bivêtin bi xwe ciwan ketin tên li kaniya spî têne mor kirin û ji kaniya spî bi dev û şibab bi çeqeltuwa şîxadî tînin heta celsa şîxadî Li wê der hewda aviya li hey pê mor dikene li wê derê û her ya xasekî dibene wê derê. Taban ya Şêx Bekir dibene ber sinduruka Şêx Bekir ya Êzî dibene ber Êzî ya berê Şibaykê her wisa. Yanî ne ku îcbariye kesek yanî şexsekî muîn Ciwan ketine her kesekî dilê wî di xêrê de hebitin ew bi xwe dikete xêr û ciwan dike. Armanca wan ku girîngiya xwe geleke hey jinê çi ku ku çû yanî îxtîlaf di nîveka jinê û zelamî danîne ku jin şik wekî zelamî ye. Jina êzîdî ku diyar kin ew şik wekî zelamî ye. Fe ewê şik heq heye ku pariyê siwar ketin. Teb'an jin şik bi tin lê diqarin. Min gote te ku êke ji wan her hefta ku jin radiketin lê ê jink jî geleke girîng e. Ku bizanin jin pariyê siwarê diketin. Ez bêjime te heft roj in cimayê. Îro roja pêncê bû perî siwar kirin. Xwedan xêr, ciwamêr ez bêjime te hena periya mesela xêra dikin ji xwe re mesela a filan şexsî ya. Wê bêje ji me re bi hevçendî. Bi xêra wî şexsî. Perî dibin mohr dikin. Binekaniya spî. Ciwamêr û xilmetkar xwe dine bin periya, periya tînin. Ew dibêje meselen periya filan şexsî ya. Gehiştekê xwedan xêrek îmalê wî hebe bêje ji min re ev her çendî. Swarkirina peryat êt ke ferz e li ser mîrê şêxa, li ser îxtiyarêt mergehê ku wan perya hazir dikin, bi wan xelata hazir dikin ku her kesanekî vê peryê swar ket ekîd piştî swarkirina wê xelatê wî şik didenê. Li van perya têne hazirkirin û bandet ku feqîrekî xerqa an pêşî mam li deriyê qapiyê deriyê şîxadî bi nav hêlden ku nav miletî kesanekî dilê wî di xêrê de hebit, kesanekî temaya wî hebit ku vê xêrê bi xwe bikêşit berda rabitin ên ciwabê ilmê miletî hemê dikin û derbas bin cesa şîxadî çine cesa Melik Fexredîn ya îxtiyarê di mergehê tê de ku Bavê Şêxa û pêşîmamê Bavê Şêxî û Koçek û Qewal û ewê tu derkê de. Et î newyalê Bavê Şêx ferz e li ser ku sê denga van det ku miletî pê bihisînit ev nîşangeha wa hey kesanekî temayî tê de ku rabit xwe bidete ber vê xêrê. Her miletek heye kesan gelek jê ku xêr dikevte dilê wan an niyeta wan heye ku mirazek heye ku daxwaziya xwe ew dikin vê xêrê li cî bînin û radibin wek mizayîde Dikevne ber êk ku dest pê dikir te kesanekî dest pê biketin ku 100,000 û pê re dibêjin 200 û ser dikevitin. Her pariyek bi rengekî tê te sekinandin ku danên. Piştî ji wê derkê her kesanekî tama hebitin li celsa Melik Fexredîn li Bavê Şêx xwe diyar diket ku dibêjitin eşik keyfxweş im ku ez vî wacibî ramim û Vê periyê dil temaya min heye ku ez xwe bideme ber vê periyê siwar bikim. Te dît herêk min girtinî herêk xêr ez dil e. Min got dê ê dê sekinin dê bêjitin eva periya filan xas yanî ya şêşim seyan ya şêx û bekre ew ew dê ê dê xêr kefte dilê kê dê bêjitin eb 100,000 dê bêjit milyonekê çi dixwe li milyona detin. Sed xwe ziyabûyî bi xwe Yanî siwar ket û mirazê jê bixwazit û siûd û iqbalî xwe jê bixwazit. Xasê wî li kê derê ew yê şêşim Satedît yê Melik Fexredîn e ê van xasê me yê Tewes Qurbanî. Ew şik ben heta wî cî ben danên wê pariyê danîne ser wî cî. Lazim kefte ser wî cî û siûd û iqbalî xwe û her kes lê çi piştî ew ê piştî vê ewa wê dê dê ên piştî van siwarkirinê Êzidî, em hemû Êzidî, her êkî bivêt mirazek hebit, daxwazek hebit, dê çite ber wê pariyê. Te dît hinde em em mala mîra çîne beriya stiya êz. Vêca her êk çite beriyê xwe, em Êzidî em heft tebeqey ne. Her êk çite ber ê xwe. Ev merasîm mîrê tê tehêre û gel meclis ruhanî ew destûrê den ke ez wek xizmetkarek ke babê çawîş em ê çîn Ewan parya û pêşîma min li derî wan parya bo me hazir ket li deriyê qapiya miraza her caran parya ket beyne kaniya spî min cêwrê kaniya spî wan parya ciwan diket û mor diket wextê mor diket ewan parya wextê mor diket em wan parya tînîne derê û em bêjîne miletî eva parya filaniya û hindek ciwamêr tên wan parya danîne ser xwe Bi qewl û qesîde û bi def û şibab û çiqiltû û tawit pêşiya me de wan tînîn danîne ser her peryek her danîne ser cihê wî xasî. Li Kaniya Spî tên li wê derê min cêwirê Kaniya Spîyê hey perî ne periyê nû ne. Ciwankirina wan bi ava Kaniya Spî ye. Bi wextê avê lê dikin yanî ew ciwankirine Meselen ez ev şexsê teyn ev kesê ciwan dikin dê bêjin meselen min tamaya te hey hindê meselen wekî ewa dî çê ez ê bêjim sed hezarî hey bêje 200 hezarî kakî meselen bitir pê bidetin xêrê bitir vêd biketin ew li wê derê li kaniya spî mor dikin û datnêne ser serê wî ew kesê meselen ew birayê xwe ew dikevne bin wê pariyê de ji wê derê ji kaniya spî heta Ber deriyê qapiyê û heta hindir û tîne jor de. Parî siwarkirin gelek xelk tê beşdariyê diketin. Ne ku bes xelkê me yê Iraqê bi tenê ku Êzîdî, ê Rûsya, ê Ermînya, ê Tirkiya gelek beşdarî dikin ku vê salê me dît gelek beşdarî hebû. Taban bi qewl û qesîda, bi dev û şibaba, bi beyta, bi rê û risma evan pariya et êne siwarkirin. Her ji dergehê Kaniya Spî ku mor dikin heta tîne Sindirûka Şîxadî wan pariya siwar dikin û piştî hingî alem diêtin lê ziyaretî dibitin û mirazek hebitin ku çin wan pariya ziyaretî dikin.